Çend têbîn ji bo yasaya hefta ya bi navê parastin û rêveberiya saman emlakê kesê ne li vir yan jî bi erebî dibêjin himayet we îdaret emlak el gaib. Ji em bên ser vê yasayê ji aliyê şêweyê derketinê xuya dike yanî derketina wê ji aliyê hevserokê Encûmena Giştî ye û ev çênabe ne ji mafê hevserokê û ne ji mafê serokê heta berlemana yê karibe yasakê derxe. Divê berleman hebe û ev berleman guftûgo bike û bidûbistîne li ser û dengdanê bike û here ev yasa cem cîhetek dinê cem serokê dewletê be heger destayek serokatiya deverê be û û ji nuh ve Bê sediqandin û bê derketin heta navê biv yasa. Ev ji aliyê şekil di yanî şêweyê derxistin. Em were ser aliyê naverokê û madmûnê vê qanûnê. Tê de pir binpêkirinê mafê mirovayî mezin hene. Ji destpêkê de tunekirina mafê wekîl, her însanek ji mafê wî wekîlî wî hebe, kar û barî wî bi rê ve bibe û ticareta wî bike û û û parastina kar û bar û maf û heqê wî bikin. A du da qanûn vedigere tiştê berî xwe û tawanbar dike û hukum dike. Ew jî nabe yanî ether rec'i li qanûn yanî îro tiştek heye yasayî û qanûn e wê bên ji me re bêjin. Çi tiştê berî wê wê bê evaya divê di bin çavar ve bû veger. Yanî çi girêbestek hebe, çi eqdek hebe, çi rêkeftinek hebe, kirîn firotinek hebe divê em ji nuh ve vegerînin û ev jî tu carî çênabe. Yanî gelek karvendanê xerab wê li dû xwe bîne û tevliheviyê çêke û mafê xelkê wenda bike. Em herin ji aliyê Yek mada xwe dibêje vegera dahatûya van emlaka ji bo geşepêdana civakê û ev jî tewanek pir mezin e di aliyê mafê mirova de û çê nabe rêveberiyek destê xwe dîne ser malê xelkê û dahata xelkê û ji xwe re bibe. Di bin navê di geşepêdana civakê de. A dinê gava dibêje lazim yek veger li vir bû û zêdetirî salekê bimîne û heta karibe kirînê bike ya firotinê bike ya jî rêveberiya emlakê xwe bike. Ma ev jî çênabe ji xwe veya jî binpêkirineke ji mafê azadiya çûn û hatinê û kirîn û firotinê de. Ji ber van têbîna û gelek tiştê di tê de em dibînin ev. Ev yasa ne rewa ye û divê rêveberî lê vegere û di bin çavar derbas ke û ji nuh ve şêweyekî din û şêweyekî din ê û bi naverokek din ê û ji bo bi re bibe yasaya parastin û rêveberiya emlakê xelkê û samanê xelkê.